یکم جاره هیزن سیاسی این جواکی جن و جوان و به بشتربونا گلک کسیت داست روجاوا دا تین جمع و آماده بونا آلین کردستانی چه فیزیکی حاضر بون چه جی مساج شاندن پیروزبایی شاندن و آلین نف دولتی جه بون یعنی آلی امریکی آلی فرانسی جه بون اصرار گیوان جه بون که کرد ببنه یک یعنی ev serê xwe ji bo me destkefteke yani serkeftinek bû û yekem carê di dîroka me de ji tiştek wisa derdikeve pêş yani ji bo wê jî em vê gavek pir erênî jî dibînin yani. Yani ji bo vê ev şande derkete pêş evê biçe şamr vê aliyeta vê nîqaş bike lê min xwe bi ev çê nebû yani çûndin çê nebû. Armanca me jî Yekîtî û İttifaka Kurdî yani Armanca mecbî em dibin vesîla çareserî gelek pirsgirêka yani. Van hikûmetên desaladar ji vê hêza me, ji ittifaka me, ji yekbûna me pir bi hesa bin yani. Dema ku ittifaka te qebûl bike, te re hevdîtin çi bike, bi şêwazekî müşterek tê we tê gereke te qebûl bike di çarçova destûrekî de. Lê dema ku te perçe bigire dest wê nekokê te xurt bike û nekokê te zêde bike. Di vê salê de çima em fêdêşxan nabînin. Yani hîn derfet heye, hîn îmkan heye. Tenê çûndina dera jî doza Kurd bi tenê çareser nabe. Ne bi hizbekî ne bi hizba çareser nabe. Ji bo ku pirsgirêk dernekevin, pirsgirêk çê nebin, em carek din werne cem hevde yani. Çareserî destpêkê cem heye. Em xwe bixane. Em xwe bixe çareserî çê bikin, bidin pêş, mecbûr e terefê din jî me qebûl bike. Çînkî eva jî sîraeke. Em ê di vê de tekuşîn bikin, vê de berxwe bidin. Xebatek tekuşînek divê derbarê de tê kirin yani. û demekî pêş yani kombûnek din ê çê bibe, em divê de kanibin wek cismekî Kurdî nû ava bikin. Gelê me xwe ispat kir yani. Gelê Kurdistan xwe ispat kir. Gelekî yek. Ji bo wê jî gereke em rojek berî rojekê em bêne cem hevde. Em mesîrê gelê xwe nav xwe de nîqaş bikin. Eger ku yektî çê nebe, êrişî bi ser me de zêde bin. Serokapû ev tişt keşifkiriye. Di namayê xwe de jî dibêje yani. Ji bo wê kongrekî netewî acil bilez pêwîst e.